Ez dibêjim ya dilê xwe, ji bîr nakim wê zulma we. Ez bang dikim rebê jorî, agir bikeve mala we. bavê seyranê. Bavê seyro kurban bo çima îro tu deng nakî. Ma gula to namekeve çayê qelîlê tu bawer nakî. Lo bavê seyro wek zalim tu mêra bi ser xwe ra tu mêra tu nas nakî. Bavê seyro kurban gotinê eskerê nû mêra ji hemû îro tu fedakî. Gidî gama gidî gama gidî gama gidî gama gidî gama gidî gama bavê seyranê. Way li min e, way li min e, zerga min çû ez xwe dame. Way li min e, way li min e, ronda min çû ez xwe dame. Hatim rinde birevî pêşketî zivistanê. Hatim sergê birevî pêşketî zivistanê. Em ê salê de tevdibêjin û ji me re meselen hebik gotûbêj ez ê re sohbetê bikim. Di vê navberê de. Hûn hemû ser çavan hatine, bi ser salan hatine, silav û rêz û hurmet. Deng çawa ye? Ez zanim ama yankiyê dike, ez zanim. Lê dixwazim bipirsim deng çawa ye? Baş tê, xerab e? Cara berê deng ne baş bû. Di vê navberê de piştî bernama min mêvanekî min ê gelek ezîz û delal heye. Mêvanê min parêzer birêz Abdurrahman Karabulut e. Abdurrahman Karabulut wek hûn dizanin li herêma Konyayê dijî û mamoste deng Yankı yapıyor. Ana yankı yapıyor mu na Ali Çalış? Me ew eko girt. Niha deng yankıyê dike. Berê dike, berê yankıyê dikir me eko girt. Yanî mêvanê min Orhan Cotyar serçavên watî deng çawa ye kerema xwe yek deng birê Çiya Elî Çalış carek din dikarin binivîsîn deng. Deng baş e. Silav birêz Hecî ya tamam serçavê min hatî Kemal Er, Orhan Cotyar ji Silêm vir heya Silêmaniyê silav birêz û hurmet. Ez dixwazim îşev Zaten mêvanê me hene em ê li ser wî xwînxwar û kujer û ev jî ev jî Yeşîl e Mehmûd Yeşîl yê duemîn e. Mehmûd Yeşîl yê duemîn yê navê wî Îsmaîl Heqî Tekîn e. Ev jî ev ne kujerê Kurdayî ê nuh e. Ev ya bi sala Kurd kuştine, bi sala neyartiya dijmin kiriye, berê veşartî belkî piçikî niha eşkere bûye. Ev di nava dewletên navnetewî jî de ev sûc kiriye. Heger em ê werin ser wê biyarê îşev ez û birêz parêzer Abdulrahman Karabulut em ê biaxivin ser vê meselê. Feqet dîsê dixwazim heger sawcînî bi namûs, sawcînî xwedî edalet dema ew Dîploma sawcîtiyê digirin, son dixwin, bi şerefa xwe bi namûsa son dixwin ku wê li ser heqiyê bin, mêzana mizîna heqiyê bi kar bînin. Gerek evî evî faşîstê hana, evî barbar û kujerê kurda wî binçav bikin û bişînin dadgehê. Evî kujera neyarê kurda. Rast û rast xwestiye sûîqestkê li birêz qehremanê Kurda ku kurê bavê xwe yî bi rastî jî kurê Celal Talebanî yê dixwazin sûîqestê pê bikin. Û divê heger em nekin jî em bi hinka bikin. Mesela wan û hinka jî wê bi malbata Berzanî bikin. Mesele ji dûr de ye. Ji ber wê yekê gerek mere van tişta baş bizanibin, heşyar bin. Em ê îşev serê gotûbêjê bikin û di vir de naqebin rokê jî ez ê bi tena xwe li ser vî kujerî, li ser vî bêexlaqî bernameyê çêkim. Min qet tiştek negotibû ji wî xwefiroş û xayînê Sawcî Sayan re. 77 televîzyonê wan di heqê min de dawa vekirin û di heqê min de axifin û terorîst û nizam çi. Min negot ev ya rast û rast dibêjin em ê sûîqestê li birêz Bafil Talebanî bikin. Ev sûcekî pir giran e. Ev sûc e. Di zagoha yanî di qanûna navnetewî jî ev sûc e. Di qanûna wan dewletê Afrîka ge herî bê edalet in li wir jî sûc e. De îja bira û mafê merova biparêzin li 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 Tirkiyê. Ewan kesê li Tirkiyê giz bona darikê, ormanikê bêguman ez jî li dijî ew kuştina kûçika û pisîka û niza çi ne. Ewanê giz be heywan yurtsever. De îja bira derkevin bi qîrîqîr kin. Derewa dikin, rê xwe reş dikin, mala we ez dua dikim û hêvî dikim kevir li ser kevir nebîne. Ew welatê qeşmerî homoseksuel e ji kokê de rabe. Ji kokê de. Erdhejek lê çêbû ji edela wê de giş ser û bin bibe. Bes yaw. Binêr rast û rast dibêje me sûîqestê Kurda bikin. Rast û rast yanî. Neyse. Em stranê dibêjin û em ê jî werin ser hilbijartina Başûr. Wek dizanin hilbijartina Başûr bîstê meha pêşiya me ye yanî mehek maye heta mehek kêmtir jî heye gerek 20 na mehek zêdetir heye erê mehek heye hilbijartina Başûrê pêşiya me. Îcarê ewan Kurdê gi derewa nakin, ewan Kurdê gi dixwazin ji dîktatora Berzanî xelas bibin, ewan Kurdê gi dixwazin ev 70 sal e saltanat û pîkolî û çavşortî û zulm û bêbext û xwefiroşî ku mala Berzanî bi kar tîne wê malbatê bidefînin, wê malbatê bicehemînin, gerek di vê hilbijartinê de baş bifikirin û Rayê xwe xweşik bi kar bînin û bizanibin bi çawa vê malbatê li ser vê desthilatiyê xelas bikin. Em ê werin ser wir. Ez ê îşev hevkî ser wê biaxifim. Piştî me jî ez û Dîsê Abdurehman û em ê ser vî kujerê û bêbext û faşîstê tirka biaxifin. Ez gülüm güle gel Deşt û zozan digeriyam Heza siqê tebûm zalim Heza siqê tebûm zalim Ez ê mala xwe ji vir bikim. Ez ê bakim te ji bîr nakim de were Serdara kesî nakim de were Ka were Xayîne yarê. Serdara kesî nakim de were Ka were Zalimê yarê. Çûyanê yê tu nehatî ka were. Ez dilê min hatin tirî de were. Tu xatirê zala dikî ka were de were xayîne Tu xatirê Xuda dikî de were ka were bêbextê yarê. Belê silav rêz û hurmet, çax û dema we xweş, hûn hemû bi ser çavan ratine, silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Wanî deng çawa ye? Ez hêvîdar im deng eko tune ye, yanî deng baş e. Çiya gotibû çi heval Mozo Sor wisa ye, eynî wisa ye. Belê bi hev re axifîne, spas. Gerê Îslam Hakkı Küçük Bera kuştin. Rast e, ez ji we re bêjim. Ew mesela vî kujerê Kurda, dijmin û neyarê Kurda, bêguman neyar in, dijmin in, merev ji wan tu gazina neke, lê gerek merev helwestiya li hember wan helwestê tûj nîşan bide, ji ber ge derbigde tiştekî wanî bi peyva bav bi kala heye, dibêje bira filan kes û nizam çi neke. Nuxta nuxta nuxta. Bira vana ji derbigde. Lê ez dixwazim werim ser Hilbijartina Başûr bi tenê îro sekinim ji ber ku saetikê ez ê were bim, piştî saetikê ez û parêzer Abdurrahman Karabulut em ê were bin û li ser wî kujerê Kurda Îsmaîl Hakkı Pekîn bisekinin, biaxivin. Bê guman gelek sosyal medya jî gelek hevala jî parve kir, gelek hevala dîjîtal televîzyona jî li ser wî gotin, birêz Ahmet Dîcle jî gelek li ser wî sekinî anî ziman. Û Ahmet Dîcle gelek giran bû lê temaşe bikin. Ahmet Dîcle gelek. Ew qenalê me wek Erdal jî em karin temaşe bikin, Qereçoban jî temaşe bikin, gelek hevalê me wanî temaşe bikin lê vanê dinê cart û curt û nizam çi û çi guh nedinê. Wana bi dev dost in jî bi dil xayîn in wek mesela Bişarê Çete gotiye. Banga min beriya her tiştî ji gelê Kurdê Başûrê Kurdistan heye. Ez nabêjim Kurdistana Başûr, ew ne Kurdistanê carke, ew Başûrê Kurdistanê ye. Heger carna mere vana tişta bîne ziman, gerek mere bifikire û tişkî xweş bîne ziman, ji bona pêşeroja me, ji bona zarok û neviyê me jî em tiştê xweş wan hîn bikin. Hinek dibêjin Başûrê Kurdistana Başûr, ew ne Kurdistan e, ew Başûrê Kurdistanê ye. Veya bizanibin gotin hene heger tu dîwar lêke û dîwarê te bê çemento be. Esasê te jî ne rast be, benê te ne rast be, wê dilwarê te, xaniyê te, oda te her neyse, temelê te wê xwar çêbibe. Ez dexlê namûsa wan û tiştê xweşik gerek em bi kar bînin. Di nivîsandinê de ez gazina ji kesî nakim. Di nivîsandina kurdî de dibe yanî em e çê bikin ez jî dikevim şaşiya sebqa wê eyê tune ye. An jî em î û ü li nav hev dixin. An jî em gelek ew nivîsandin karekî me yê din e. Nivîsandin dibistan jê lazim e, xwendin jê lazim e. Feqet di axaftina pratîk de, di axaftina civakî de gerek em tiştê xweş bi kar bînin û zarokê xwe, nebiyê xwe jî hînî tiştê xweş bikin. Heh. Kurdistana Başûr ew çawa, ew çawa exlaq? Kurdistana Rojava ew çawa exlaq? Na. Kurdistan yek perçe ye lê Bakur û Başûr û Rojava û Rojhilatê wê heye. Xelas! Xelas! Ha îro ew Başûr piçik berê, berê niha 20 salî berê. Aniha ji min re ha Başûrê Kurdistanê, ha Anqara Hayman, ha Tirkiye Maraş Pazarcık. Ferq nake. Bawer bike ferq nake. Ew jî girêdayî Anqara ne, Kurd in. Haymanayî, nizam Qurtbaxî, nizam Cîhanbeylî vanê girêdayî ew girêdayî dewleta Romî ya girêdayî Anqara ye. Û ha jî Hewler û nizam Zaxoy û nizam kû girêdayî Anqara ye. Ferq nake. Bi tenê walî tê guhertin, waliyê wan. Waliyê wan belkî belkî waliyê Konyayê bilmem Hakan Tarık be, Tarık Îkîzer be, Hakan Coşkun be nizam çi be, ê ya jî dibêje filan kes ibnî ibn nizam çi. Bi erebî tek nav guhertina wan û erebî ye. Di eslê xwe de gêrewa wan, xizmeta wan yek ew girêdayî ew jî girêdayî her bi. Ji ber wê yekê ji bo van kurdê me yê başûr, başûrê Kurdistanê ji wan re şansek ketiye, hatiye û piştî mehekê heger bi rastî hûn dixwazin ji bin têkolî, çavşorî, zordestî, barbartî, dîktatora malbata Berzanî Axawarî îro do qaşo min got min vîdeokî temaşe dikir te got qey ev gulî gulîstanlik e. Tê bi wan neyê xapandin û ji wan jî netirsin. Heger hûn bitirsin hûn ê herdem wanî di bin wek heşa hicra we wek gayek di bin nîr de be. Hûn ê hemû der di bin nîrê wan dimînin. Mesela wê Berzanî Mesûd pê bimire Xweda emrê wî dirêj bike ez wer bêjim bira niha hinek hinek çîka nekin. Emrê wî dirêj be. Ez bêm dirêj jî bikim gotina min dirêj nabe û ez bêm sivê jî anjiyan bikim gotina min anjiyan nabe. Lê divê peyva xweş xweş e. Xweda Teala emrê wî dirêj bike. Sivê bimire wê wek niha law mawê wî li ser e û Mesûd Mesûd li ser ya wê tornê wî were ser. Tornê wî mezin bibin bimrin wê tornê tornê wî bê. Yanî axawarî, sultanitî û Di exlaq û kultura ereba jî de ye û a Osmanliya jî de ye. Ji ber wê yekê heger hûn bixwazin ji bin vê têkoliya malbata Berzanî derkevin, heger hûn bixwazin wek alemê, wek gelê netewê cîhanê bi serfirazî, bi azadî, bi dilxweşî bijîn, vê malbatê biqewitînin. Vê malbatê ji ser vî hukmî dînin. Netirsin, mafê xwe demokratiyê bi kar bînin. Kî baş ji we re? Ello Cello, Hesen Hiso, Elî Welî, ew partî û ew wê partî. Kî ji we re baş be bidin wê. Îro helal hazir partiya YNK yanî partiya birêz Nemir Celal Talebanî û birêz Bafil Talebanî helal hazir gel jê razî ne. Heger çiqas şaşitiyê wan jî hene do min weşana xwe jî digot hayê wê malbatê ji şaşitiyê Silêmaniyê tune ne. Bêguman dilnexwaz jî nava wê partiyê hene. Heta polîs in, komsêr in, bekçî ne, şaredarî ne nizam çi hinek kurdê me yê bakur di Silêmaniyê dijîn ew jî di bin zordesta wan polîs û qeşmer û bêbextê Kul nava Silêmaniyê asayîşê bi kar tînin. Min do got, ez ê dubare bêjim, heta min bang li birêz Bafil Talebanî kir. Min got li bajarê we li Silêmaniyê ku ji bona min gelek pîroz ew bajar kî ew bajarê Silêmaniyê. Heta ji bona min Silêmaniye pîroz e, Amedê pîroz e û Kobanî pîroz e. Ev her sê bajar ji bona qedrî zana qubla min e, Mek û Medîna min e. Bêya ereba çawa Mek û Medîna we li Erebistanê yî, Siûdiyê yî, a min jî ew derê. Feqet ew kurdê me yî bakur bi seda xwe ji ber zulm û zora Romiya re çûn başûr. Lê rebena ji ber şirikê çûn ber Merzînê. Ew zordariya polîsê Tirka bawer bikin ji mir vîdeo hatine ji mir hevala dişînin ji a Tirka xerabtir wan dikin. Ê ma wanî qey? Ma qey wanî ye? Ma ew jî ne rast e. Yanî em gazinê xwe ji birêz Bafil Talabanî dikin. Ji wê partiyê dikin. Gerek hûn dîqat bikin û lê binêrin. Ew asayîşa we jî ne rast dike. Gelek kurda dixibin zulmê, zordariyê, tadeyiyê lê dike. Ew rastî jî ne baş e. Ya duemîn, heger hûn wek me got ku hûn dixwazin vê malbatê ser vê hukmî bavênin, wê çaxê sandiq, sindoq tên ber we. Bê tirs, wek mêra û wek şêra. Vê malbatê biqewirînin bes yaw ev 70 sal yaw. Rehmetiyê Berzanî dest pê kir heya niha çi 70 sal, 100 sal derbas çêdibe hemen hemen. Bi ji bona keçikê cîrana tu carî xizmetê nekin. Ew dibêjin ya bi tirkî çawîş ehbab ilişkisi, dost û heval, eleqa û têkiliya dostî û hevaltiyê wan çi çewt bi kar nînin. Ew malbat ne baş ji we re. Bibexşînin ji Îngîltere ji Îngîltere ji min re vîdeo hat. Orta wê re dîsê min got ez dixwazim dubare bêjim. Orta Îngîltere û Fransa hem behr e hem jî daristan e. Bi seda Kurdê Başûr ji heta dibêjin dibê mamoste em ji ber zulma Berzanî reviyan û bêguman aborî jî feqîr yanî aborî akonomiya wan jî perîşan e. Li orta Îngîltere Ji ber ku carna diceribînin ku derbasî Îngilîstanê bibin, ya gemî xera, qeyîk xera dibe, ya nizam çi astengî derdikevin. Îja ji xwe li wê daristanê, orman, di wê ormanê de bêz, mêz, wexayê kon, mola çadira vegirtin û li wan re dijîn. Heya ku firsetkê bibînin derbasî Îngilîstanê bibin. Heger hûn naxwazin keç û xortê we, keç û xortê Kurda bibin li welatê Ewropa bibin perîşan û penawer, penaber, wê çaxê wê malbatê dîn in. Ji ser wî hukmê wê malbatê dîn in. Li ser keda we, ew keda sêwiyê zarokê pêşmerga bi wê keda wan bûne giş milyarder. Nebiyê mala Berzanî derin Qibrisê bi qumarê dirizin, jê dibêjin rolet. Belkî hin dibêjin tu çi zani? Ji ber ku ji me re xeber tên, vîdeo tên bi roleta. Li teyarê sar dibin zaten saet dike. Li teyarê sar dibin derin Qibrisê bi qumara xwe dizin dîsê vegerin. Çima? Ew keda sêyê pêşmerga, ew xwînan pêşmerga, pêşmergekê nigê xwe piyê xwe dayê, êk nigê xwe dayê, êk çavê xwe dayê. Wek îro Kobanê no, Kobanê. Hê? Kobanê heq û şehîd dan, Rojava heq û şehîd dan, 25,000 gazî û ev qeşmerê qeşmer, ev vanê tercalî ne tiştik, vanê soltarî tolas, vanê gi sibê heta êvarî dewleta Romî li digirin û distînin, Elî Koyî, Brahîm Koyî van qeşmerna, van xayîna wê li ser kes keda wan gazî, wan qehremana xwe bijînin. Qe tiştê çi banga min da her dem ez bêjim. Serê wan kî ji wan çi divê bira bêje. Ey rêveberiya Rojava. Wê dinya ji wer bêje hûn dîktator in. Türklerin dediği gibi varsın desinler. Bira bêjin, bi sutê wan bigirin di zîndana xin. Tu nebikin. Çêlikê mara hingî çêlik serê wan bieciqînin. Vana tu carî nabin Kurd û Kurdistanî. Vana xayîntî kir. Binêr 13 xayîn ajan berî du hefta zev kirin girtin. Asayîşa Rojava an jî YPG, YPJ Qesedê. 13 heb ajan. Avaya wan ajana li ku yê? Li Herêma Berzanî yê. Navê bajar jî min ji bîra kir. Kî wan perwerde dike? Perwerdeya wan ji hêla dewleta Tirk dike. Em ê bêjin berê zilam kî bike ajan ê bi û îja zilam jî xwe xwe û hevjîna xwe û birayê xwe û pismamê xwe 13 ev ketin destê Xweseriya Rojava û hemû jî navê Enexê dibêjin. Hemûyê wan. We we jî temaşe kir di Rûdaw di Ronayî TV de hat weşandin. We jî temaşe kir. Hînê hûn li benda çi ne? Ez vê xweseriyê dibêjim. Hînê hûn we DAIŞ peran perîşan kir. Hûn nikarin vê Enexê perîşan bikin. Kuro ji we re çi divê bira bibêje. Ji we re çi dibêjin bira vê an heta xayîn di nav we hebin Kurd bi ser nakevin. Heta îxanet di malbatê de be ew malbat bi ser nakeve çima hûn wana nizanin? Ji ber vê yekê banga min, rica min ji Kurdê Başûrê Kurdistanê hene, firsetî tê ber we, sandoq tên ber we, li yeko dido nenêrin, li lî li cî wê nenêrin, li wan gotine giroverekî jî xweşik nenêrin, vana tu carî nebin Kurd, tu carî jî nabin Kurd. Ali Çalış tişkî xweş gotiye, Bakurda yaşayan bazı Kürtler sosyal medya Berzani ailesine mal varlığına gurur duyuyorlar ki diyorlar, ha gurur duyuyorlar, söylüyorlar Başur halkının kaynaklarına çökmüşler. Sömürü düzeni e êwanî Ez li welatê Swîsre dimînim. Bi tirkî dibêjin Îswîçre, bi kurdî dibêjin Swîsre, bi elmanî dibê Schweiz. Her neyse. Bira bên, bira bên biceribînin. Herkî ji min bawer nakin, bira bên biceribînin. Bi milyara, bi milyara dol, milyar dolar perê malbata Berzanî di bankê Îswîçre de ne. Çima Îswîçre? Ji ber ke Îswîçre gotin di cihê xwe de be, doqunmazlixa we yanî mere nikare dest lê bide. Yanî cihekî saxlem e. Di di nav dewletên navnetewî de êk herê perê te, zêrê te, heyna zêrê Hîtler ew zêr, kurçe kurçe zêr hîne li baxtê bankê Îswîçre ne. Ev malbata Berzanî. Îja ew ne bes e, di bin rê di bakur jî de gelek nezan hiqû jî ahmeq hene. Hînê jî li pê vê li pê vê malbatê dimeşin. Eyb şerm e. Eyb şerm e. Li Rojava ez her dem dibêjim û ez ê bêjim jî serê çêlikê mara hîngir çêlik in bieciqînin. 13 ajan berî niha du hefte derketin. Kê bi ji kê? Ji Enexê. Her 13 jî diaxivin. Di televîzyona Ronayî de hûn karin lê temaşe bikin. Belkî hûn ji min bawer nekin. Ama lêkolînê lê bikin. Tu pirsgirêka min û Kurdê Başûr û Rojava û Bakur û Rojhilat tev tune ya ev 37 salê min ez niha hûn min bibin Mêrdînê hûn min ber dirêzê wenda bûm. Ev 37 salê me li van dera me. Li Kurdistan jî nedê tu eleqa min û hûn ka pev re be. Lê hingî dilê min şewt rastîkê me re dibîne. Heger îro serê Kaniyê û Efrîn û a du û a du çûyî ne vana bûn rêber ji wan re. Ne vana heger di nava bajarê Kobanê de, di nava bajarê Kurdistanê de bi teyarê bê însan ji wan re dibêjin drona, îha, sîha her neyse. Heger makîne dost û heval û welatperwera tê bombekirin qey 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 hîn fikir jî dibe. Hîn aqil bê guman û bê şüphe vana îxbar dikin û vana enformasyonê didin wan teyara û wan dewletan. Wê çaxê banga min ji xweseriyê re heye. Carek di ev fesadî bira min bimîne, ji min bimîne û gunê wan jî çi xwe gunê wan jî hev birestin. Serê wan bieciqînin. Heta îxanet di Rojava de hebe Rojava bi ser nakeve. Îxanet tişkî din e. Ev enex e, nizam ev çi ye, wê xelkê bê çi, xelk dibê çi min ra bibêje. Wê ser bê terorîst. Wê sê meha bibêjî terorîst, şeş meha bibê terorîst, tê rehet bibe, tê nefes bibe. Î însanê rojava ditirsin rebana derkevin kuçe û kolana ji destê van van mît û ajana û van xayîna. Û kî dike? Annex! Li Ewropa jî hene. Ji ber wê yekê rica min, bangawaziya min van xayîna biqel'înin. Wek Hîtler ez bêjim wan bavê li firinê, hinkê jî bêjin qet bizana Xwedê mala te xerab kir tu çixwa zalim e. Na. Xayîn wê heq dike. Di kategoriya cîhanê jî de ev heye. Di kategoriya cîhanê de cezê îxan cezê xayîna Amerîka li ser sandalya elektrîkê çêdikin. Rûsya gulê dixe ceynika wî, nizam kî dişewitîne, çima hûn na? Heger hûn bixwazin di nava cîhanê de bibin dewletek demokratîk û wek xweserî û serbixwe, hûn ê wer bikin. Xayîna hûn ê efû nekin. Ji ber vê yekê Başûrê Kurdistanê firsetek ketî destê we, piştî mehekê hilbijartin heye, feqet dixwazim ve jî bêjim, lîstok, lîstoka Erdogan û Berzanî, Mesûd Berzanî wek hev e. Karakterê wan jî wek hev e. Dan û semina wan jî wek hev e. Siyaseta wan jî wek hev e. Heger Erdogan nizanibe hilbijartina çê bibe bi ser keve, hilbijartinê çê nake. Yanî îşê xwe, karê xwe saxlem girê dide. Berzanî jî wanî bû. Ev du salê Berzanî yê divê seçimê bi hilbijartinê ez çê nakim, nakim, derê Bexdatê, derê destûrlikê xelkê û ewan li ber wan gewr bin îdare bikin, vê neqlê ku em ê çêkin. Çima? Ya wê raya bidize, ya wê raya bikire, ya wê xelkê tehdîd bike, ya ya wê ji hin ji derê din raya bîne. Yanî tiştik çêkiriyê ku xwe nêzîkî hilbijartinê dike. 1000% ez bawer im malbata Berzanî hawa çêkiriye. Ji ber wê yekê gerek hoşyar bin û baş bizanibin û zanibin jî. Dîqat bikin. Sindoqa dîqat bikin, çewra xwe, cîranê xwe, hevalê xwe dîqat bikin û rayê xwe bidin partiya ku ji heqê xwe dê, dew ji heqê we dide. Nedin malbata Berzan, malbata Berzanî bi sedê salayî li ser we hukm kiriye. Yek zarok jî wan naşixulin. Yek zarok, giş ya beqan in, ya komiser in, ya jandarman, ya li qomutan in, ya dewlemend in, ya li Amerîka ne. Yanî ji heft salî bigire heta heftad salî. Xwîna zarokê pêşmerga, xwîna pêşmerga dixwin. Ev malbat ji îro pê ve nabin kurdewar, hela piştî zengîn û dewlemend jî bûn pê ve îdi nema ji we re dibin. Dibêjiya roja xweş di sibê xuya ye. Dibêjiya roja pêşemê girêdayî çarşemê ye. Vana nema dibin kurd û kurdewar. Vana ji xeynî berjewendiya xwe ev sê û tiştik sal e çi kirin ji başûr re. Hînê bacanê xwe, nîskê xwe, nokê xwe ji der û dora xwe dişînin. Ez baş dizanim gelek ew mexlûq û zekçî xwe ji Rojava distînin. Rojava difiroşin wan. Rojava do ev deh salê 12 salê Rojava ye. Çima hingî çavê wan nabîn berce hînê piskilêtik nikarin çêkin piskilêt Qendîl hema ez Qendîlê bêjim Qendîl ew fuzeyê li dijî drona çêkirine. Heger çend heb dron hatine xwarê û an jî ew cî û warê dewleta Romîya ge fuza tavênin û ew ça dikin Qendîl bi xwe çê dike. Ev rastî ke cîhan hemû cîhan dizane. He pekî Başûr çi çi çêkiriye? Başûr çi dike? Bira ez min bêjim me pisikilêtek çêkirî pisikilêt pisikilêt. Ji ber îhtiyaca wan tune. Hemû îhtiyaca malbata Berzanî ji Ewropa tê, ji Amerîka tê. Ê gelê feqîr û fuqarî zor çer bike. Hînê îlkel, îlkel, berî 50 salê ew kurdê başûr dijîn. Hînê jina kurdê başûr, ew jina li başûr dijî, hînê berî bi jina, ew jina berî bi sed salî ye. Her zilamekî wê çar jinê wî, pênc jinê wî hene. A simbêlê xwe boyax dikin, porê xwe boyax dikin, bi taybetî ma ew malbat, ew eşîr, jin di xizmeta wan de ye, çar jinê wî hene, bi min bibexşînin ji kerema xwe re, her çar jinê wî jî jê re xizmetê dikin, bi got tirkî dibêjin ya masada meze. Raqiya wî jî heye û şeraba wî jî heye û guh nebinê li ji dervê we li hember we wek oldara didin û distînin. Ez sond dixwim bi sonda Kurdistan di cîhanê de êk her li vîskî û bîra û araqê vedixwin ew in. Ez wan tişkî bibêjim. Li bajarekî Elmanya cîkî min karekî min ê Tirkî varan hebû ez bêjim cihê muzîkê hebû. Elmana serê sibê bîra vedixwar û wan serê sibê bîra vedixwar ew jî hebû li wan dihatin loka dihatin cihê Tirkî bara min. Ji ber wê yekê wan Kurdê Başûr berê berê gerek hûn baş bifikirin, berê berê hûn bizanibin hûn ê çawa herin ser sindoqa û ser sindoqê xwe jî li sindoqê xwe jî miqate bin ji ber ku lîstokê vana Osmanliya weke bin 1700 yanî ev 2024 e 350 sal berê em wer bêjin he 1700 Ev 2000 e, 350 sal em bêjin. Binêrin, têkevin Googlê, li tarîxê binêrin, dîrokê binêrin. Di 1700 de ev malbat Tirk bû. Ev malbata ne Kurd bûn. Niha kes wanî jî dibêjin, min kê bêjin ya ma tu tu çawa ji wanî dibêjin. Ev ev in. Çima hûn vê rastiyê nabînin? Heger piçik kurdîtî bine ez heger ez vana rexne dikim vê malbatê bi doza şehîda ne ji bona Qendîlê ye. Bi doza şehîda ne ji bona PYD'ê ye, YPG'ê ye, YPJ'ê ye. Bi doza şehîda ne ji bona berjewendî xwe min jî. Tu ez vana jî di xewna xwe jî min ew de nedît. Min Başûr di xewna xwe jî nedîtî. Feqet li ber çavayê kesê kurdewar be, çiqwa xerab be, çiqwa xerab be, çiqwa xerab be, bi neyarê kurdan re kurdan naxe. Kesê gi kurdewar be, piçik xwîna kurda di damara wî de be. Bira ne welatperê, bira ku ji bo nebêje bijî Kurdistan jî, bira ji bo kurd û Kurdistanê berxwedanê jî, mucadeleyê jî, serhildana jî çênekin. Wê li mala xwe rûnî ne. Yekî piçik kurdewar be an jî wê dua bike. Dua nake jî wê bêdeng bimîne. Heger aqil û fikir merev bidin û bistîne. Ê vana wer nakin. Vana wek bê çawa em ê bêjin em ferz bikin no Ezerî îro bi tirkan bibin yek li kurdan xin. Ereb bi tirkan bibin yek li Esed sib du sib dibi dibi yanî sibê du sib Esed bi tirkan re li kurdan xe. Em nikarin gazina Esed bikin. Çima em nikarin? Ha, nizam ew dewleta Romî îşxal kirî, xaka wî dagirker kirî, hevdu rezîl kirine, xeber ji hevdu dane, tişkî din e. Feqet ew ereb e, ewan jî tirk in. Divê werin hevalo, werin bi hev re li Kurda xin. Feqet Kurd bibin hevalê tirk û ereb û fariza û li Kurda xin, ê ew yê çaxê ew ya ne Kurd in. Û heger hinek Kurd jî vana nebînin, wê çaxê bira ew jî nebe ez Kurd im. Evî Kurdê îro helal hazir di vê di vê merhaleyê de, di vê deqê de, vê deqê. He? Evî Kurdê ki maf bide yek, maf bide malbata Berzanî, bira kes qusûrê nenêre. Bi qandî wê malbatê di nava şaşitiyê de ne. Evî Kurdê îro li bakur dibe, li rojhilat dibe, li ku dibe bira bibe. Evî kesê ki bêje ya ma malbata me ew partî jî na ku partiya Kurda ye. Yekî ki ji wer were got hey ya berê bê na. Wê bê çawa? Bibî. We nerîk viya ahmeq kî wek wan bê tifî û ji cem wî herin. Ji xwe pê nekin minaqeşe jî. Ji ber ki dar dar. Belê di nava kurdan de gopal pir meşhûr e. Gopal, gopala çêdikin. Te dî derin darekî dar hene hînê ter in wa taze ne ter in. Dibire û dike gopal û girê dide dibe ku wade hişk bû îca hişk dibe dibîn gopal. Vana jî eyn wanî ne. Vana nema tên rê. Ev malbat bi tiştkî wê bên rê. Gerek ev malbat xwe ji hinek kurdan bistirînin. Yanî bi gotinek din gerek ev malbat kurd hemû bi yek bin vana bimehînin. Vana îdî nexin dewsa partî kurd û partî matiya wek kayê malbatkê bi çavkî malbatê li çimkî vana nikarin rêbertiya Kurdistanê bikin. Vana ew çika wan jî tune. Vana. Hînî eşîretê bûn û axa gitar de ez benî ya bala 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 ez benî ji ber wan rabe destê xwe dîne ser hevdu û dema nan bixwe ew nan bixwe tî ser serê wî di emrê wî bisekine dema piştî nan her destê xwe taharetê tu misînê wî an jî ava wî pê bibe xewliya te jî pişkîla te jî ser piyê te be li cem me jî hebûn ew berî meriyê jî axa maxa hebûn vana wanî vana elim û tiştê wanî. Elim tiştê wanî. Feqet heger ev kurdê başûr bixwazin ji ber vî tiştî derkevin gerek herin ser sindoqê û vê malbatê ji ser desthilatiya başûrê Kurdistanê derxin. Wê çaxê hemû kurd wê rehet bibin. Bawer bike ev malbat ji ser desthilatiya Başûrê Başûrê Kurdistanê herin ez son dixwim piştî du sala wê kurd hemû bibin yek. Wê hemû sazî û partî û şexsî û ronakbîr û rewşenbîr hemû werin cem hev bibin yek û bêjin keko kengî Kurdistanek me çêbû em her kes û li ser dînê xwe. Her kes û li ser dîn û baweriya xwe. Her kes li ser fikr û ramana xwe. Îdeolojiya te çi ye? Bawermenditî ye. Bûyr, fermo. Komûnîstî ye, fermo. Faşîstî, nizam çi, emperyalîstî çi. Bira bi tenê welatkî me hebe, cîkî me hebe. Min wê rê got ez dixwazim dubare bêjim. Bi milyonan Kurd li Ewropa ne. Sibê şerekî giran derkeve nava Rûsya û Ewropa û wê her kes têkeve tehtêleka canê xwe ne. Wê her kes li xwe bifikire. Wê ji Kurdan jî bêjin heya niha me îdare dikir bi Xwedê em îro pêk nikarin we îdare bikin. Hûn bi ku derin herin. Wê Kurd bi ku herin. Bi milyonan Kurd hene li Ewropa. Wê ev Kurdna bi ku herin? Ez we bipirsim. Hema bi serî de ez ê bi ku herim? He? Derdê min kur hewara min di cîkî min ê azad çêbibe ev ev Rojava ye ev Kurdistan e her neyse. Kulokê tişt kevir li kevirê be ez rahêlim zarokê xwe herim welatê xwe li wir jî bimirim an jiyan bibim. Heger tu vana nafikire, heger tu vana hînê jî tu vê qedî zana tu çi dibêjî yaw hînê jî tu wê baweriyê de yî ez çi bikim ji te? Ez çi bikim ji te? Hû? Li ser sosyal medya hînê jî bi zimanê kurdî ji şoreşa kurd re, şoreşa azad re, ji kurdê qehreman re êgir sixêfa, xebera, gotinê nexweşî dikin hînê hene yaw. Ma ne eyb û şerm e. Eyb û şerm e. Gerek meriv îdî tiştê wanî bizanibe. Vê naberê de telefonek gelek muhîm hatî hayê misala we bin. Bibexşînin ez. Edît ez weşana zindî dem ke ku ka tê çi bêjî binivîsînim. Belê, ji ber wê yekê ez dexlê namûsa we me. Bi taybetî kurdê me yê başûr. Baş bifikirin, raya xwe xweşik bi kar bînin û bidin ew partiya ku li ser serê we axatî, begitî, sofîtî, şêxîtî, pîkotî, çavsortî, zulmkarî nekin. Raya xwe bidin wê partiyê. Hûn Esas çeka mezin di destê we de ye bi rayê we. Bifikirin ya. Erdogan bi komir û şekir gelê Kurd dixapandin, ev ya jî bi 100 dolara we dixapîne. Ji ber wê yekê ez dexlê namûsa we me biaqil bin. Ji ber wê yekê ez dixwazim em giş yanî Îja ez bêm çi nizanim. Bawer bike gelek gelek spas ji bona peyamê we giran û peyamê we xweş. Wek min got îşev. Îşev ez û Kekê Evdirehman em ê ser ekranê Zana TV bi we re bin di derheqê van van kujera îkincî. Yeşîl. Ev ya jî min nivîsandibû baweriya we hebe. Generalekî ku di dewleta di artêşa Tirka de serokê MÎTê bû. Serokê MÎTê bû niha jî serokê Derikê ye. Yanî viya ne yekî ji rêzê ye jî. Yanî viya ne yekî em ê bêjin nivîskar ki, gazetecî, rojnamevan ki. Na viya dewlet e. Viya dewlet e. Ew wer got û pê û dibêjin me berê jî kir. Yanî mesela ew sûîqesta Parîsê bi destê wan çêbû. 2013 gina wanî bû. Yanî vana hîn bûne. Vana hînî sûîqesta bûn û zulmê bûn û çavsortiya dikin li ser serê gelê Kurd. Baş e. Ez hatim dawiya bernama xwe, piştî min aniha ez û kekê Ebdurehman em ê bi hev re bin. Silav û rêz û hurmet, bimîn xêr û xweşiyayê. Her bijîn, silav û hurmeta we pêşkêş.